Çima bi derewan bibêjim? Ji dilê min nayê pîrozkirin. Salek çûye serî û sala li pey hatî sal bûna wê jê stendiye. Ji min re nebêjin ka sersal çi ye û ne çi ye. Min ne ji ser ne jî ji binê tu salê tu xêr û xweşî nedîtiye. Şev gihaşt bi çend payî şevê xweş nayê bîra min, belê wekû hinek hatine li deriyê min dixînin, wekû hinek xewa min ji ser çavên min bişeqitînin. Ez venihirîm û min berê xwe da ser saleke zarokî. Seqem û serma çeleyê zivistanê, şûşikên qeşa û cemedê da diheliyan ji qeraxên banên xaniyan. Û bi hejmar ev bûbûn heft meh em bê bav mabûn. Bavê Reben ji ber xizanî û deyndariyê bi metropolan ketibû, tevlî ku sersal hatibû jî ew hîn nehatibû. Ji çûna wî vir ve ez sêfil, ji çûna wî vir ve ez newîrek, li dijî her tişt û her kesê bê lephilanîn û gelekî sil bûm. Heft meh bûn. Girarek çiyên nepijiyabû di beroşê de û me pêj nan ne gundî ne jî merivekî nedîtibû di hewşê de. Tenê nîvapekî me hebû, nav ne li dinyê be ku meriv nabêje apo ne jî eyb û ara xelkê be. Kezeba dermaleya xwe ew jî bi heq û firotin mîna ku bavêje ber cewrên kûçikan anîbû avêtibû ber deriyê hewşê. Tew di derî re derbas nebûbû, ne pirsîbû ne li hal ne li rewşê. Heft meh bûn, kesî qurtek ava cerê me, îskanek çaya me venexwar. Û me tenê şîvek be jî ji xwarina germ nexwar. Lê îcar ew roj sersal bû. Ne ji jîrê û jêhatîbûna min, çend zarokên wek min bi benda min ketin ku em mal bi mal bigerin xwarin û xelatan berhev kin. Hîn jî nizanim min bi kîja eqilê got erê. Ewan da pêşî, min da pey wan û me dest pê kir derî bi derî li gerê. Serê salê, binê salê, Xwedê kurekî bide vê malê. Em ji hinek deriyan hatin qewirandin, hinek derî li me nehatin vekirin, tew hinekan jî ji mizirî di wê serma han de ava cemidî bi ser me ve dakirin. Recef xwe bera nava me da. Diranên me li hev diketin. Tew em rastî komên zarokên di dibûn, ji bo ku em neçin malên taxên wan, her pêrgî hatin dibû şer û lêdan û pevçûn. Berf û ba dibû rizand. Hin ji me heta çogên xwe di heriyê de mabûn. Xwedê zane li qursa navê malek ku em neçûnê nemabû. Me hinek mewîj çend gulok bastêq, çend heb gwîz û hin jî bilxur berhev kir. Piştî vegerê wek bira û bira li hev parve kir. Li gel hin tiştên ji min re ketin bi qasî du tas bilxur jî bû para min. Min bi lez berê xwe dabû malê, diya min li vekirina derî şaşwaz û metel mabû, keniya û got, Ew çi ye di girêka te de berxê min? Wek min tûrek zêr jê re anîbe. Min bi hestek tevlihev dirêjî wê kir û min got, Bilxurê yadê bilxurê! Erê hindik e, belê dîsa jî ji birçîtiya van heft mehên bêbav bêtir e. Wê li ber qîtbûna min zêde tebar nekir. Beroşa reşî tûtiya da ser, min jî qirşik û pejik kom kirin, ji bo ku zûtir av bi kel were, bi hilm û pif kirinê ez sor û mohr bûm li ber. Av bi derziyan ket, xişiya. Wê nêvî jê pê ve dakir, bi kela avê re li gel dûmanê bêhna zad û simbilên havînî bi ser me ve rakir. Min nema debar kir. Çi qestiya min got kuro lawo hinekî xwe ragire hîn baş nekeliyaye, min digot na na besî wê ye, ka hinekî têxe sêniyekê ez bixwim. Min kevçî bi kevçî ew girara germ avêt devê xwe, devê min şewitî, qirka min kemilî, hêsir avêtin di çavên min re. Tew min hayî nebû ji peritîna zimanê xwe. Diya min bi çavên seyr û heyr li min mêze kir. Berê xwe guhert û wek her carê bi serê kitana gewr hêsirên xwe zuha kir. Ev heft meh bûn, em wek sêwî û yetam bûn. Bavê min li ser serê me bû. Her cara ku sifre bihata danîn, bi her not û neh navên Xwedê, diya min dizîvirî û rondik dibahrandin. Me gah digot ji ber tunebûnê ye, gah wê bêriya bavo kiriye û carna jî qey dilê wê bi vê rewşa han şewitiye. Di her destpêka firavîn û şîvan de hêsrên diya min li pey hev dirijiyan. Û min li bin siya hêsrên wê nas kir. Nebûn û hebûn û mirin û jiyan.